Fransacı, İngiltereci bir rengeki nave peyman edeni. Yani evci biriya Amerika'ya. Belki çünkü işte ku rapora Amerika'yı edeceği, Pentagon edeceği derbastı be jur merv dikari ve ekajı şuro ve bike derdi hemiyan bir rengeki Türkiye aciz nekin. Çünkü Türkiye bu an aktöreki mühime. Ona xwazin Türkiye wenda bikin. Her vaxt Türkiye endamı NATO'ya. Gava merev li beyanên rêvebirin Qesedeyê Rojavayê binêre. Ew jî mesela ji bo ku Türkiye divê pêvajiyê de rolekî neyînî nelîze ew jî peyvên xwe bi hilbijartin yani rasta em bêjin bawayekî tund dijberiya Tirkiye nedikirin lê rayê ramalê xwe bi rengekî rexneyî daha daniyan ziman ji wir ez derdixim ku yani Fransa nekul derveyê vê pêvajiyê fakat bi rengekî Fransa jî Britanya ji xwe Britanya piralî li gel Amerîkayê tev digere ama Fransa jî bi rengekî hatiye qanîkirin. Hemû jî ji bo şerekî pêk neyê hewldan. Hemû jî bi rengekî ji bo li wan dera bi taybet navbera Qesede û rêveberiya nû ya Şamê de şerçêne be hewldan. Şera tenê dikare bi piştgiriya Tirkiye. Hem cali hevayî ve hem cali becayî ve dikare vê tişta bike. Eger Tirkiye jî nedkarî bana vê alîkariyê bike çünkü işaretên ku ji saetê jî diyar e eger şerekî navbera wan diçe bana ve bi taybet Amerika, Pentagon ve rê nedana ku aliyekî sêyemîn di nav şer de cî bigire. Yani bir rengekî wê pêşîl Tirkiye bigirtana ve ji bo Tirkiye jî xeter bana fakat avayekî gelek tişî roşlata navê wê xirab bana. Hem pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hem daxivin ew yekcar ji binî ve xirab bana. Ji xwe behsa pêvajoyê êdî wê nehat bana kirin. Ji bo hemû aliyan diyar e li hevkirinekê ji hemû tiştan baştir.